Lîsta me, lîsta Komala Îslamî, lîsta 104. Malbendê nehê Komala Îslamî li Duhokê destpêkirina hewa bangeşa hilbijartinên Parlemanê Iraqê ragihand. Di rêwresmekî de bi amadebûna stafê kargiriyê Malbendê nehê Komala Îslamî li Duhokê herwesa bi amadebûna kandîdê jimare êkê lîsta Komala Îslamî ya jimare 104 Mamosta Siwar Omar, Komala Îslamî li sinorê parêzgeha Duhokê hewa bangeşa hilbijartinan dest pê kir. Li destpêkê berpirsê malbendî amaje pê çendê da ku ev hilbijartine zor giring in û pêtiviya xelkê me beşdarî vê prosesa demokrasî bibin û vî emanetî bikene destên kesên şejî de û çi kes ji kandîdên Komala Îslamî hejîtir nînin bo helgirtina vî emanetî ji bo wê çendê ku mafên xelkê Kurdistanê yên rewa bihêne bi destveyînan. Berhendê Rebbil Alemîn bêjît, Înne Allahe ye'murukum en tu'eddul emanatî îlâ ehlîhâ. Rebbil Alemîn bêjîtê evî emanetî gehîne destê mirovekê pak, destê mirovekê rastgo, destê mirovekê emanet parêz ku vî emanetî parêzît heq û mafê rewayê xelkê Kurdistanê cêbeciyê diket. Ji layê xwe ve kandîdê jimare yekê lîsta Komala Îslamî li Duhokê Mamosta Siwar Omar diyar kir ku Eger dengderên parêzgeha Duhokê dengî bi wî bidin, ew dê di astê wê bariyê de bît û dê berevaniyê ji mafên xelkê Kurdistanê ket û xwe şermizarî miletê xwe naket. Her wisa amaje bi wê çendê da ku lîsta Komala Îslamî ya jimare 104 bo hilbijartinên vê carê dê dengên xwe zêde ket. Ji ber ku kandîdên Komala Îslamî pêştir ew çende selmandiye ku kesên dilsoz û xemxor in bo ayîn û welat û miletê xwe. Gazî hewe dikem û gazî hemî mamosta û fermanbera û pêşmergêt welatê yêt mafê wan hatîne xwarin, dengê xwe bidene min ez birayê hewe jimare birayê hewe Siwar Omer Ebdilkerîm jimare êk li ser lîsta 104 ya Komela Îslamî da bibime kesekê bi hêz ji bo daxwazkirina mafêt hewe eger yê ji xwe piştrast nebim bo hewe xizmeteka mezin bikem ez xwe şermizarî xelkê xwe miletê xwe nakem. Me umêdeka mezin ya hey ku dê Komela Îslamî dengekê zor baş û serkeftineka mezin dest xwe ve înît, înşaellah. Her wisa berpirsê ragihandin û hilbijartinên malbendê nehê Komela Îslamî ragihand ku tîmên wan berheviyên temam kirîne bo destpêkirina bangeşa hilbijartinan li hemû deverên ser bi parêzgeha Duhokê ve ji bilî devera Amêdiyê ku di niha de Komela Îslamî bangeşê li wê deverê naket wekû rêzgirtin û hevxemî bo taziya wan her sê birayên Ji layê firokên Tirkî li devera Nêrwe û Rêkan hatine şehîdkirin. Li nav xwe ya Duhokê û li hemî deverê dî bi tenê devera Amêdiyê me ya rastandî û ema deverê dî me gelek ciha ya dest pê kirî û bi hemî renga me tîmê xwe dirist kirî bo hemî devera her deverekî tîmê xwe me yê danayê bo vê bangeşê ku ev bangeşe ya serkeftî bîtin. Karasetek çêbû demê sê bira şehîd bî. Li wê deverê wekû rêz girtin me bangeşa xwe rastand, xema wan xema me ye, xelkê me ye ew jî, ji ber wê hindê me bangeşa xwe rastandiye. Di hilbijartinên Encûmenên Nûnerên Iraqê yên sala 2018 de Komala Îslamî bi lîsta jimare 104 beşdar e û ta niha jî li gelek deverên Herêma Kurdistanê û evrûke jî li Duhokê bangeşa xwe dest pê kiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.